Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ez niha li hola Burc ya bajarê Qamişlo me. Niha di van kêliyan de konferans di roja xwe ya duyemîn de konferansa sînemaya ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi amadebûna bi dehan ji derhêner û şanogeran ku ji aliyê Însiyatîfa Komîteya Sînemaya Rojava ve tê birêvebirin. Îro tê lidarxistin di roja xwe ya duyemîn de. Ji xwe ev konferans jî dê sê roja berdewam ke siba roja wê a dawî li ser planekê nîqaşkirina planekê di navbera beşdaran û her wiha komîteya amadekar de tê îmzekirin ku li gorî wê planê ew astengî û zehmetiyên ku rastî wan de hatin ev heyama 15 sal in ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser ketiye. Di wê di van 15 salan de ji xwe êdî şanoya Kurdî êdî hin bi hin gavê xwe avêtin jî armanc ji vê konferansê jî ew bû xurtkirin û xurtkirina têkiliyan û pêşketina şanoyê gihişte çi asteyê di heyama 15 salan de. Niha ji bo ku em hîn bêhtir hûrguliyan di derbarê konferansê de wekî naverok hem jî armancê nas bikin û her wiha xalên ku heya ana ku di heyama du rojan de hatine nîqaşkirin jî niha li gel min birêz Rîma Eco ku ew jî endameke ji Komîteya Amadekar ya Konferansê ye. Birêz Rîma dema te baş be gelek spas dikim li ser vê derfetê. Tu karî bê hin hûrguliyan xalên ku hatine nîqaşkirin li ser heyama du rojan ku di nava konferansê de wekî hem nîqaşkirina şanoger û derhêneran jî bi Komîteya Amadekar tu bîne ser ziman ji ekrana me yê Rojava TV re. Belê ser çava. Ez jî wekî endama konferansê li vê derê tevlî Konferansa Sînemaya Rojava bûme. Bi rastî jî di destpêkê de armanca ji va konferansê ew bû ku destpêkê hin ji sînemagerên Rojava li hev dikom bûn, sohbetek hate kirin. Nîqaş li ser rewşa sînemayê hatin avakirin. Di encama wan nîqaşê de ew bû ku pêwîstî dîtin divê kombûyînekî mezintir çêbibe û zaten Konferansa Sînemaya Rojava hate li derxistin, yekemîn konferansa sînemayê ku li Rojava çêdibe. Bi rastî jî derfetekî gelekî baş bû. Babetên ku di hundir konferansê de têne nîqaşkirin wekî duh roja înî babatên destpêkê hatine ser nîqaşkirin ew bû rewşa sînema, civak û sînema, doza kurd û sînema, bi taybetî jî doza jinê û sînema bû. Piştî dana nîvro rewşa perwerdehiyê li ser hate nîqaşkirin. Ser rewşa perwerdehiyê nîqaş hatine avakirin daha zêdetir çêkirina fîlman wekî production û post production. Girêdayî vê yekê jî rewşa festîvalan û nîşandana fîlman. Îro jî di roja konferans di roja xwe yê duyemîn de behsa sazîbûna sînema dikin. Daha zêdetir maf û hiqûqên sînemageran, têkiliyên bi Sûrî û derve re û di encama van nîqaş û gelek pêşniyarên ku hatine kirin wê sibe de di roja xwe yê siyemîn de wê encam werin girtin.